Ev ne daxwazê miletê Sûrî bûn. Miletê Sûrî ne yanî em karin bêjin ne misteheqê vê bû yanî. Misteheqê ji vê bêhtir bû ku îdî Sûriyek ava bibe weke ku çawa ew xwepêşandan derketin û ku ku tawlak masek were danîn her kes tê de ser hazir bibe ji hemû pêkhatiyên Sûrî ne bes tenê ji alîkî weke niha dibêjin mesela Sinna û mesela Şîa û Elewiya û ev mesele ha şoreşa Sûrî de tune bûn. Meselek hebû Sûriyek hebe demokratiyetek ava bibe destûrek û qanûn dewleteke qanûnî were avakirin ev mixabin ev heta niha vê gavê ava nebûye. Destûreke taze deyne û hemû pêkhate wek çilo li welatên rojavayî tekeziyê li ser dikin karibe destûreke teşarukî çêkin hundirê Şamê de û karibe hemû pêkhate û netewên Sûrî şirîkê biryara siyasî û leşkerî bin. Ev îrade li cimî tune ji ber ne bi hêza xwe hatî bilesas. Colanî gelek çav ser dihatin girtin wextê Idlib destê wî de bû lê aneka Şam destê wî de ye. Lê erd ser erdê waqe Lêdwanên diplomasî û siyasî bilez in, belam ser erda waqe zû zû tişt nayên guhertin. Şam heya aneka tu nikarî bêjî Colanî kontrol dike ew grûpê dewrûbera wî. Çend gerekê Şamê hukum dikin, aya Helebê hukum dikin, Hema hukum dikin.